Me çend helbest ji xanime Hîvî Berwarî me girtin, em ê wê bînine ber ekranên televîzyona xwe. Kerem kin. Salan nas neke ger ji çerxên te bihar nedê. Gerdûn bes e êdî mezivre û çerxan mede. Salan nas neke ger ji çerxên te bihar nedê. Digel salan jiyan nihê. Ger bestiya tewran rûbaran azad neke û textê şevê neherike, tenê carek destê rojê ji me re nekeve silavê. Ger dayê te ji me re bê oksîcîn be û destê jiyanê negire, ger li destûra te mirin û jîn wek hev bin, ji çi re ji dayik bûn, ji çi re ji hev bizivirin? Nexşeyê te gişt li dadgeha wijdanan gunehbar e. Nexşeyê te gişt li dadgeha wijdanan gunehbar e. Li hin ciyan têrbûn ji jiyanê xwe dikujin, li sinûrê din tenê ji bo navê pîroz hezara dibin qurban. Li hin ciyan bi qederan dileyzin, sinûrê din qeder bahra wan e. Li hin ciyan cejnê ji dayikbûna li nav perên rojê pîroz dikin, li Efrîqya ji dayikbûn mirin û bi dawî hatine. Li hin ciyan zarok mejiyê kompyûteran dileyzin, lê dihû bû li welatê min azadê zaro çav lê kûr, sîma şewitî, giyan perçe. Di hundir cîhaneka mirî derî girtî winda tenê ji bo hinasekê digera. Dîsan îro avabûna girnijîna ser lêvên Mihemedê Zaro ye. Dîsan îro avabûna girnijîna ser lêvên Mihemedê Zaro ye. Qesdên gulan berew baxçê azadiyê dimeşin. Hezaran stêrkî roj berew esmanê tariyê Qudsê bi rê dikevin. Lê qeder li welatê me tiştek din e û qedera me pir ecîb e. Qeder li welatê me tiştek din e û qedera me pir ecîb e. Gel me ji dayik bûye û ji dayik dibe. Li ber singê diya me memik digire û xwedî dibe. Di hundir kûçika Bedirxaniyan de ser lingan dikeve û sinûran diqetîne û dîsa li Rewandin silav dike û bi simbêlên mîrê Kurdan dileyze. Pir seyr e. Pir seyr e li vê gerdûnê tenê ew dil li hejme dike û ti caran me nahêle. Ji me re bûye heval û me destê wê girtiye, nikarîn bêyî wê gav bideyn. Digel dengê malayên me bariye û digel deman belav bûye. Ser qelenê bûkan amade ye û jiyanê da tim cî girtiye, ta çarenûsan destnîşan dike û her tim û tim li biryarên me siwar e. Kultur tenê ji me re bûye gotin û gilî. Kultur tenê ji me re bûye gotin û gilî, çarçove şikestiye û tablo di hizra her kesî de perçe maye. Her tişt perçe ye. Dayik perçe ye, nav perçe ye, şehîd perçe ye, ziman perçe ye û pît hev nagirin ta janên me perçe ne û her tişt. Nûyatî, Nûyatî guherîne û berdewamî jiyanê de her kes hezê dike. Nûyatî guherîne û berdewamî jiyanê de her kes hezê dike û li bendê ye, lê ez jê ditirsim. Ji hemû cûrên nûyatiyê, ji hatina salên nû, ji danana yasayên nû, Ji rêvebirina sîstemên nû, ji dayikbûna mirovên nû, ji avakirina cîhana nû, ji heldana dirûşmên nû jiyanê re pir ditirsim. Ji ber ku her tim û tim ji me re ber û bajî û ser û bin tê encamdan. Xuya ye çaxê rastî tê hûlê kesek tune ye silava wê werbigire. Çaxê rastî tê hûlê kesek tune ye silava wê werbigire, guh ker dibin, çax naxwazin mêze bikin. Ev riyalîteya me ye. Nizîk li dûran dinêrîn û dûr li nizîkan. pîr bûn, ji bejnê ketin, birîn sar bûn, her tim daxwaz destê zor e jê re hekîm. Banga me pir nizîk e û hawar ji dûr e, lewra hemû salan carekê çiya ji windabûna berzatiya xwe ditirsin û rûbar ji dizîna pêlan û gulberoj ji tîrojan. Ew axa ez lê heram û ew min heram. Ew ez ax im, ew ax ez im. Beriya 20 salan gundek biçûk, kumtên çiyayek xwedî serbor di hundir birînên xwe de ez nav kirim. Ji wê rojê tevlî keştiya Nuhê bûm û nasnama jiyanê ji min re hate dan. Her tim li benda jivanekê me. Tu caran nehatî û kesê ji tuxmê me nedîtî. Li benda hevgirtina destên armîş im, li benda nek tenê nizîkbûna dilan lê guldana dilistanan, li benda vegerên pîtên peyvek pir mezin û hêlek sor li hawirdor, li bendê me her tim li bendê. Xewnên min keêlin rojhilata navîn berew xelaskirina rojê dimeşin. Xewnên min keêlin rojhilata navîn berew xelaskirina rojê dimeşin. Xewnên min rûpelên albumek nû ye û rûpelên xwe ji arşîva mirovayetiyê re vedike. Xewnên min rûpelên albumek nû ye û rûyê xwe ji arşîva mirovayetiyê re vedike. Peyvên min bela tînkin. Peyvên min bela tînkin her tim li hawir agirê perestgeha çavê zîlanê dikevin semayê. Xewnên min gulistanin, xewnên min gulistanin û hêvî gulçin li pêşwaziya dîdarên cîhanek nû her tim distirin. Temaşevan hêja û bi rûmet ew bernameya me jî vir da bi dawî hat. Heta carek din jê resa programa wêje û helbest em ve dispêrne Yezdanê pak her şad û bextewer bin.